Fîstîvaleke befrê bê yariyên di nav befrê de li senterê qeza Amêdiyê hate rêxistin ji layê hin gencên qeza navbirî ve. Lê ew dixwazin ku ev cûre fîstîvala her di berdewam bin û layanê hikûmî wekû geşt û guzar girîngiyê pê bidet û salane li sinûrê Amêdiyê fîstîvalekê rêk bêxît. Armanca me ew e ku em bişên yarên ser befrê li bo xelkê me yan ji bo gencê me diyar bikin ku yarên folklorî hene di nava behrê têne kirin di devera Amêdiyê xas. Daxwaza me jî ji xelkê û yan ji cihê peywendîdar ew e ku bîte fîstavaleke salane ya befrê. Ev fîstavala em hez kene her sal vêre çunku zana mentaqeke befrîn e Amêdiyê. Em şên her sal yanî ku em xelkê vêre şên daxwaza me ew e her sal hebît û gencê Amêdiyê jî bo biherin jê bibiherin her tiştekî. Lê sinûrê qeza Amêdiyê zêdebarî ku bi sedan cihên guncayê hene ji bo fîstavalên befrê. Lê ji ber negirîngîdanê wekû pêtivî fîstaval nahêne rêkxistin. Daxwazê ji Rêveberiya Geştûguzarê dikeyn, daxwazê ji Rêveberiya Rewşenbîrî û Werzişî Lawan dikeyn ku girîngiyeka dî bidene van cûre fîstavala ku ev fîstavala dibîte sedemên dê ku pitir bajarên bajarê Amêdiyê pêş bikevîtin û dever pitir pê zengîn bîtin û avxwî ya zengîn e bi hemî keltûrê xwe ve girîngiyê pitir pê bidin. Yek ji cûrên guzariyê li sindûrê Qeza Amêdiyê guzariya zivistanê ye. Lê ta nûke çi yariyên zivistanê yên fermî li deverê nahêne rêxistin. Fîstavala sê ya ji vê cûrê li Qeza Amêdiyê tê rêxistin. Lê weko genc û ew kesên ev fîstavala rêxistî dibêjin, dixwazin ku fîstaval bibîte fermî û layanê geştûguzarî girîngiyê pê bidetin. Nîhat Ûramarî, NRT, Qeza Amêdiyê.